Fethî, hevdema te baş be. Ser çava, ehlen û sehlen. Birêz Fethî ji xwe çend roj spas. Ji xwe bi tenê çend roj mane ji cejna Remezanê re xelk beriya cejnê amadekariyan dike. Tu bi xwe tu li bajarê Hesekê dibîne. Ger tu ji me re behs bike niha çi amadekarî ji aliyê xelkê bajarê Hesekê têne kirin ji bo cejna Remezanê kerem bike. Silav û rêz ji te û temaşevanê te re xwişka delal. Bi rastî miletê Hesekê amadebûna xwe ji cejna cejna rojiyê re xwe amade dike lê mixabin bi rengekî lawaz e, bi rengekî dilşikestî ye. Sê çar canibê ê ê selbî li pêş miletê milet gişî lê bi taybet miletê Hesekê hene. Yek jê buhabûna kel û pela lazimiyê cejnê ji bo haziriya ji cejnê re esar gelekî bilind in û xelk bi rastî rewşa wan î a aborî xerab e. Fe ji bo vê yekê bi rengekî lawaz amade dibin. Yanî bi rastî hereka sûkê gelekî deîf e û iqbalek deîf li ser heye. Ev heye ku ne gotin lê bi rengekî zeîf e ji ber bilindbûna nirxê kel û pela û pêdiviyê ê cejnê. A da bi rastî krîzek dinê li pêş miletê Hesekê heye. Yanî anha amadebûn gerek ji pêdeviyê ê cejnê re vana. Lê îro Hesekê mixabin îro îro sê çar rojê wan pênc rojê wan di haziriya avê de ne ku ji xwe re avê dagirin ji bo roja cejnê. Li ji ber ga tu nas dike ga av çi lazimiya wê heye ji bo haziriya cejnê bi rokê û du roja û roja îdê û her sê rojê îdê lê mixabin av îro 15 roj zêdeyî 15 roja nêzîkî 15 roja av nehatiye Hesekê miletê Hesekê giş tîne yekî gitî bi wê dibê wê çilo haziriya xwe û cejnê bike. Baş yanî ev 15 ro bi temamî birêz bi yekcarî ev 15 ro av nehatîne gihiştiye taxên Hesekê? Erê xwişka delal îro 15 roj av nehatiye Hesekê bi temamî. Ji bo vê yekê ehlê bajarê Hesekê li kîjan malê didine rê li şaria yê û li kolana yê û li bendî tankêrekê yî goştxwer bermîlek xizanekî avê dagire û ji bo ji bo roja cejnê av jî anha teqrîben xizanê êk pênc bermîl kirine bi 10,000 wereqê Sûrî. Yanî rastiya vana giş krîz in li pêşa miletê Hesekê. Ez bi hêvî me ku rojnî xweş bi ser ehlê Hesekê û miletê Ji xwe tu di rewşê de yî birêz Fethî. Her em ê li ser avê em ê biaxivin. Tu dibêje ev 15 roj bi temamî bi yekcarî av nehatiye. Belavkirin li ser taxên bajarê Hesekê. Xelk çawa debara jiyana xwe dikin. Bi taybetî niha meha Remezanê û piştî çend roj dijî cejn e. Yani xelk çi dikin bê av? Çawa dikin? Hemû xelk avê dikirin? Hemû xelk avê dikirin? Baş. Baş der pê tê man ez ê vê bêjim. Yani wextê ku 15 roj av nehatiye û em di ro di cejn di di Remezanê de ne miletek hacetî a herî lazimiya wê di malê de avê av jiyan e. Av tune îjan milet mecbûr dibin dirin dikirin ji tanqêra û ji seyara tankêr li navê wan çi nibê ê sarîcin. Wek mişter got pênc be xizanê be bi 6000 bû anha gihaştî bi şeş û hefta bû berê anha bi 10,000 leyre dadigirin. Û nêviyê ehlê Hesekê ana bê av e û berê me li cejnê yê. Yanî eşter bêm ez vê sê min di bermîl di xizan dagirtine 20 hezarê wereqe vê sê ew jî îro du ro ez di istinfarê de me heya ku min ji xwe re me peyda kir. Baş yanî tevî yanî tevî ku hûn avê dikirin jî av av tevî ku hûn avê hûn dikirin jî av av peyda nabe birêz. Yani ne timî peyda kirî av tankerên avê. Ne timî mutewefir e. Birêz Fethî diyar e peywendiya me li gel mêvanê me hat birîn zor spas ji bo çalakvan Fethî Dirbaz ji bajarê Hesekê li gel me bû zor spas li ser amadebûna te.